Silav birêz, hevalêt hêja hevalêt berêz, ez hêvîdarim hûn hemî baş bin, silamet bin, birayet min xwîşkên min. Gelek xêr hatin, bibine bînerêt me li Instagramê ser navê Tevda Press, her wisa li TikTok Tevda Press, her wisa li Facebook Tevda Press, li YouTube Tevda Press. Li Twitterê Tevda Press, malperê me li înternetê www dot tevdapress dot com, her wisa Facebookê ji me got û peycê min Mekî Revend accountê min Mekî Revend bibine mêhvan, share kin, like kin, da bînerêt me zêdetir lê bên. Hevalê têja, hevalê berêz, xwîşkên min, birayên min, cihê dilxweşiya me ye. Ku bi sedan hezar kes li van hemî kanalên sosyal medyayê li vîdeoyên me dinêrin û dibînin, cihê dilxweşiya me ye, wisa diyar e ku peyama me gelek baş e digehît û kartêkirineka baş e li ser civakê û li ser vê desthilata gendel û diseyî. Hevalê têja, xîşket min, birayet min, we hemiya dît peyamên Wan zîndaniyên siyasî ew ê zîndaniyên partî li Hevlêrê hindekê ji wan veguhastine zîndaniya çaksazî ew ê hatine hikûmkirine şeş sal e. Bi rêya telefonê hindek peyam belave kirin we hemiya moralê we yê berz û bilind dît, we hemiya îrada we ya bi hêz dît, bi çi şêwazek diaxiftin, çi şêwazek peyamê xwe radigihandin û berdewambûna wan ser vê rêka rast û dirist. Ya wan girtî ji ber ku ew vê bi qeziya xwe dibînin ber ku ew vê wek mebde yê baweriya pê îna wê kar ser dikin. Destxweşiyê li wan kesa dikin yê ku peyama zîndaniya balavekî bi taybetî ya kak Eyaz Keremî. Her wisa wan hemiya pêk ve di zîndanê de biryara mangirtinê ya dayî ku êdî xanê nexwin. Mangirtin li ser xarinê êdî ku xarinê nexwin, ev e jî şêwazekê niyê xebat e, xebateka medenî, çalakvan û şoreşgêrên devera Behdîna ne bes ji derve li Behdîna û li Ewropa vê xebatê dikin, belku di nav zîndana jî de yê vê xebatê berdewam bikin, ew xebat dê berdewam bît. Ji ber ku me baweriya vê xebatê heye û em hemî. Yê vê karî vê xebatê dikeyn da vê civakê berev sîstemekê niyê hikûmraniyê bibeyn da mirovê Kurd tê de bi keramet bijît, da mirovê Kurd tê de mafê xwe hebîtin, her wesa erkê xwe hebît û mafê xwe jî hebîtin. Ne wek ev hikûmraniya nûke ve sih sala tê de kirinê ku komelgeha Kurdî fasid kir, pîç kir, Xelk fêrî diziyê û gendeliyê û dirawa kir belku em yê dixwazîn evê komelgehê bi şêwazekê modern û yê demokratî em ava keyn û berev pêş ve bibeyn. Herêma Kurdistanê milkê me hemiya ye, milkê du binemalanî ne. Xêr û bêrên vî welatî yê hemî miletê Kurd in û ne yê du binemalan e. Me hemiya divêt em vî welatî de bi serberzî û serbilindî bijîn. Ev xebata hin deh sal e tê tekirinê. Bi dehan sal e tê tekinê, bi sedan sal e tê tekinê ji bo hindê ye ku da mirovê Kurd tê de azad bijît, serberz bijît, serbilind bijît, ne ku bibîte ebd û kiwîlê du binemala û du xêzana. Birayet min, xwîşket min dihêne ser babetêt min ê cora û cor. Teb'en. Serdemê Mela Mistefa jî de gelek cara ewan parê şoreşê diveşart, dişikefta ve, dixaniya ve, dimala ve û gelek cara ew pare saqit jî dibû û her defat ma. Nedihatin ewî pareyî li xelkê serf bikin, şoreşê serf bikin yan pêşmergeyê serf bikin. Eger bijî eger şoreşek hebît yanî Aftina şoreşê zora mezin e. Mirov neşê li ser wê hereka çekdarî bêjî şoreş bes pa ew babetekê diye. Teb'en piştî sala dotê hatîn û dest bi ser gumurka danay û ew tiştê Saddamî ava kirin hemî xirab kirin û birine Îranê firotin pare kete destê wa de. Dubare wan ew pare veşart. Ew pare veşart hindek jî bire banqê ji derve. Ew pare ne dida xelkî yanî eve tatîn bes da para kom ken, bes da para kom ken, malê kom ken û tiştekê dî wan nevêtin. Teb'en wan di salê nota da, dî mayîkê di salê nota da li gundê Bîdar û gundê Bîdar û nêzîkî gundê Dûrê ye li devera Barzan. Cihek kûla bû, ştî mexzenekê lê çêkiribû, pare tê de veşardibûn. Pare tê de veşardibûn, piştî hewamekî 40 saet kenê mişka mişka ew pare dixwalîn. Mişka ew pare dixwalîn û gelek ji we pare dixirab bîn. Eve 2003 bû wextê çûyîn seh kiriyê, teban her car carê çûyîn bes 2003 Ê çûyîn sehkenewa para ku da hindeka bene jûr ve, da hindeka înin, eyn nizam ça bûye, sehtkenê ku mişkê diketîne wê wê mexzenê û gelek ji wa parayê pîş kirîn. Çi ku ev babete me got cara pêşiyê jî min bernameyê dîf ra got mexzenê tu wayê para me yê de eşkera kirîn, belê me yê de eşkera kirîn. Piştî ev hadîsa li gundê Bîdar û ewa nêzîkî gundê Dûrê çêbî, ewan şêwazekê nî mexzenê Pareyê çêkirîn û xerîte temişkayê li dest me heyn, wêne temyayê li dest me heyn, em nav belav vekeyn ji ber ku me karê pêwîstê pê heyn û bi rojê pêwîst em dê ser wan mexzena kar keyn ji ber ku ew malê wêrê ve malê miletê Kurd e, ew mal van yê ji miletê Kurd dizî. Wê îro kîre tûrê be. Yê wa biriye ji dervê Kurdistanê û Ewropa û Tirkî û welatên dî yê birî û yê nebirî jî yê tiwara ve hemî veşartî bêja zêr e, pare ye û gelek tiştên dî ne. Ez li vê re bes dibêjime wan ku me haşewa heye û me ya dîtîn û me yê dizanîn û me em zanîn kîrê ne, xerîtê tiwa jî hemî yê li dest me heye. Yanî miletê me yê min ji birsa da, deykê şehîda yê min ji birsa da, xêzanê şehîda nesax, yanî xwedan pêdawîstê taybet pare dermanekî ne, xelkê bê ava bê kehrebe eva jî diçin para bi meşkefta ve diveşêrin, eva jî diçin para dikene bin erdî ve. Yanî bi rastî bêwijdaniyeka geleka mezin e, gelek û gelek. Hevalê têja xwîşkêt min, birayêt min, babetê me şêr kin, belav vekin. Dê di berdewam bîn, dê di berdewam bîn, xebata me ya berdewam e. Û hemiya van du roja dît witara Mesûd Barzanî helkeftina hilbijardinê li Iraqê. Teban wî gelek tişt gotin, ez dê ser xaleke wê rawestim ji ber ku kak Barzan Berwarî gelek ciwan bersiva wî ya day. Bes ez dê li ser xalekê axivim wextê gotî Perwerda niştîmanî, Perwerda niştîmanî divê ji klasê yekê dest pê bike û heta nîmayîkê. Ji ber ku gencê me întîma bo vî welatî nemaye. Mesûd Barzanî. Hemî kes hemî kes jin behsê perwerda niştîmanî bikin. Bes tu neşêyî. Ji ber ku tu mirovekê ne niştîmanperwerî. Eslen te perwerda niştîmanî nîne. Te xiyaneta kirî. Tu yê bi nanê xiyanetê û diziyê mezin bî. Kesekê bi nanê xiyanetê û diziyê mezin bît, neşêt bihêt bi me behsê perwerda niştîmanî biket. Eslen te perwerde nehêlaye. Tu mirovekê neperwerdekirî. Û ev hemî delîlên ev seh sala hikûmraniya te kes we naketin eger însanekê yê neperwerdekirî bît. Tu ne perwerdekirî. Perwerda niştîmanî li deftenî ne, ya civakî li deftenî ne, ya eşayîrî li deftenî ne. Hîç perwerdek li defte û kurê te nîne. Eger perwerdek li def hewa heba, hewa azadîxwaz nedigirtin, hewa kesên azadîxwaz nedikuştin, teror nedikirin, hewa xelk nedigirt û êşkence dida. Eger perwerdek li def te heba Mesûd Barzanî, perwerdeka niştîmanî li def te heba, Te leşkerê dijminan netî nav Kurdistanê de. Te Saddam netî nav Perlemanê Kurdistanê de. Te leşkerê Tirkî netî nav Kurdistanê de. Te şerê Hizbet Kurdistanê nedikir. Bes perwerde te nîne. Wek min gotî ne ya niştîmanî, ne ya civakî, ne ya siyasî te hîç cure perwerdek nîne Mesûd Barzanî. Tu yê şiştî ji perwerdê. Bigere tu çawa şehê ma behsê perwerdê keyî. Bi êk bê behsê perwerda niştîmanî bike ku Mêjûya paqij bîtin ku karê baş kiribî. Te çi kiriye? Te bes parê kum kirî bi xwe û kurê xwe. Tu diktator î. Tu nahêlî êk serê xwe biliket Kurdistanê. Mirovê diktator ne niştîmanî ne. Bêje perwerda niştîmanî tu nave. Te heq nîye eslen tu bêjî behsê perwerda niştîmanî bikeyî. Te ev milete ev civake te têk da, te têk da. Hişê xwe bîne serê xwe Mesûd Barzanî. Tu yê vîdeoyê min bînî. Hişê xwe bîne serê xwe. Eva tu dikeyî. Tawan in, cerîme ne li ser heye hikûmkirin. Bi Xwedê li ser heye hikûmkirinê. Eva tu dikê ne ya kêm e. Te civak herifand. Te civaka kurdî 50 sala pişt û pişt bir. Te wel xelkê kir, wel tu bi xwe dibêjî gencên me întîma nîne bo vî welatî. Kî sebeb e? Tu yî sebeb. Bi hezaran gencên me xwe li behra derwê têne Ewropa. Ber çi tên? Ji ber ku tu yê hikûmraniyeka xelet keyî ya seqet keyî. Te ev welate berev nemanê bir. Hey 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 ne mirovekî tu yanî fe'len tu yê pêwîstî hindê te bene nexweşxaneka nefsî ya derûnî. Tu şinî tê bo min dibêjî ez em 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 divêt îhtîmamê perwerda niştîmanî bideyîn. Te niştîman hêla, te perwerde hêla, te çi hêla? Te tiştekê paqij vî welatî nehêla. Tiştekê paqij te vî welatî nehêla te kurek te. Wî berdewamî ser vî tiştî. Bo perwerda niştîmanî Ez dê bike vîdeoyekî nîşan we dim. Dayîn bizanin ka çawa bi zanabûn partî vî miletî fasid diket, fasid diket, pîş diket. Ez dê vîdeoyekê nûke nîşan we dim, berê xwe bidenê. Ev li Hevlêrê ye, Kurdistanê ye û ev ê baş welatken û birêve dibin. Dê ba behs kem piştî vîdeoyê ka kî ne. Kekê William ew ê vîdeoyê bi me dane ser ewa Hevlêrê. Xişket min birayet min ewa hemya dîtin. Ewa ev vîdeo dîtin. Ev mecmueka melha ye yan merqesa ye yan dîskoya ye yan ew cihêt ku jinêt xwe difirûşin têne pêrê de û wa şûla dikin. Teb'en li Hevlêrê li Kurdistanê yê va şûla biket divê destek pişt bît. Dest ne ew destê muxtarî gotî, ev tê xelk fî daxwaza avê kirî. Destê pişt bît yanî êgir ji binemalê pişt bît. Teb'en van melha û van cihê leş firûşa Hevlêrê min careke din jî bernameyeke dîn û dirêj behs kirî. Lê piştî me behs kirî geşe we kirî. Piştî me behs kirî Mesrûrî pitir rêka daye. Pitir rêka daye, mastir lê hatîn, berfirehtir lê hatîn û heta dîmayîkê. Du navê tên Kurdistanê ke berpirs in ji van melhaya. Van leşfirûşet ku ji Sûriye tînin û ji Bexda û Cinûbî tînin û ji welatê dî tînin û tînine Hevlêrê û karê leşfirûşiyê dikin û para pê we dikin. Temen ev jî newekê bazirganiyê ye. Yanî ev ji naftê têr nabin, ji gumrika têr nabin, ji dahatê vî welatî têr nabin. Karê vî karî jî dikin. Du kesê tên, êk ji wan bêne Behzad Luqman Malla Mistefa Barzanî. Behzad Luqman Malla Mistefa Barzanî, yê duwê Saman Sabir Malla Mistefa Barzanî. Her du jî bine birazayet Mesûd Barzanî. Ev e serperiştiya hemî leşfiroşê di Kurdistanê dikin. Ev e serperiştiya hemî dîsk û melhaya dikin. Bêyî van kes tişt xwe bilivînît, bêyî van kes tişt tiştekî biket. Mijara dî jê gotî, Mesûd Barzanî kurê xwe gelek bi salan bû şû diket. Neft û boriyet nefê bi xwe birîn, diziyet biçîk, te'dayî, qol birîn, beşekî mixederata, mixederatê daxilî ha, yet em got bên ebrelqarat ew yet kurê Mesûdî ne. Leşfiroşî, tiştê pîç, Ev hemî yê dayne birazayê xwe, yê dayne kuret Laqbanî, kuret Sabirî û hindek pismamê xwe yê dî, kuret Ebdilmuheymenî û eva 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 evan yê dayne wan da ku navê wan di nav xelkê de bişkênît. Da bêjin ez û kuret xwe dipaqijîn em baş fila nakeyn. Ew mile yêt min û pismamêt min û birazayêt min in û ev ne baş û lê xirab dikin. Bere xwe dê çi bi zanebûn divêt yanî Sabir û û Luqman bi destê Saddamî dane kuştinê rehet nebû, îcar nika eyalê wa jî pîs diket nav xelkê de. Eyalê wa jî kirê diket. Eyalê wa jî xişîm e. Pare dibe nizanin îcar ka bi çi rêka hebîtin, yê dest avêtiye başûra. Yê dest avêtiye başûra Behzadî û Samanî û meseleyê leşfiroşiyê û jina û majina. Hey şermekê ji xwe bike. Saman, Behzad. Şermekê ji birayê xwe bike, ji xişkê xwe bike, ji deykê xwe bike, ji miletê xwe yê Barzan bike. Yani eger Şêx Ehmedê sax be de çi ket? An da gulekê li hewa det an da yekê li serê xwe det ev işte bi qebrî. Te te sum'et bi xwe nehêla, mala xwe nehêla, eşîreta xwe nehêla, miletê xwe nehêla. Hînê dijîn weçkî paşaya. Ez ne ku ez dijî hindê me leşfiroşî li Kurdistanê hemî li hemî dinyayê heyî hemî welatan heyî bes tu neke bile îgê dî bixwe wî şûnî biket. Te ew jî bi xwe re kirî. Yani hîn çi nahêlin bi xelkê. Bi can vêre Mesela Samanî û Behzadî teban wan du gewadê teyn, du gewadê teyn serperiştiye dikirin, serperiştiye dikirin. Hit muhîm in ew gewad hîmaye teyn, hîmaye. Were gewad bî hîmaye te hebît, sayiq te hebît, xilam û xidam te hebin. Ew du gewad jî êk ji wan Yasîn Sekû ye, yê di jî Tewfîq Mizîrî. Her du jî Barzanî ne. Yasîn Sekû û Tewfîq Mizîrî. Gewadê derece yek in. Ev e Serperiştiya van ca dike. Teb'en nêzîkî metarê Meleha Gay binê Zeus ew vîdeo tu wê hewa dîtin ew ya Seydayê Saman e. Û êka hê binê Behr Nicûm Derya Stêr Behr Nicûm evel kîre ye eve ya eve ya Behzad ye Behr Nicûm Meleha ya teb'en ya ya bi rex Wezareta Pêşmergeyê ve. Taban ew ew bînaya di wextî de memela cigara bû li Hewlêrê. Bera xwedê memela cigara Mesûd Barzanî memela cigara tu hatî te kire melha. Memela cigara te girt derê qefil kir te da birazayê xwe Behzadî hat kire cihê leşfiroşa melha. Ya tanişt wezareta pêşmergeyî ya bela xwedê. Wezareta pêşmergeyî û melhayê bi rehêk be. Baba em pêşkeftî ne. Ev e pêşkeftin. Hey maşallah. Hey maşallah. Û ya li miqabilî dara vêya feya Nêçîrvan Barzanî. Miqabilî dara vêya xwe Nêçîrvan Barzanî û tanişt wezareta pêşmergeyî be. Taban memela cigara Eva Hevlêrê dê darexin. Bi çavê xelkê lê nebît ka çi lê tê tekinê. Yê çûn me'melê cigara bi reşiyê li Barzan vekirîn. Û li hinde cihê diyê divekirî da kes nebînît ka çi dikin û kî ve dema cigara û yê dikêne. Û yê çûn amilê di Bengladîşê tîna kirîne amil tuwa me'melê cigara ve ew ê ew ê ew ê diveşartî. Bi seke li Hevlêrê bît Tu neşê bengê dûra dişî elenî bike tu wêrê me mêdo biçî tu û memela cigara meşhûr bike. Tu neşê wan cigara birevînî an beye cihekî welatekê bi qeçaxî xel bibînît. Di çi lêke ya memela cigara Hevlêrê? Memeleka ku niştîmanê te ku welatê te fayde jê birî dê girî ke cihê leşfiroşa û dê çendekê diyê qeçax vekey. Şermê ji xwe bikin, şermê. Pîsatî û qirêjatî ne bê heta vê dereceyê. Mesûd Barzanî, Ev ya perwerda niştîmanî te, te bo me, te bo me peyda kirî. Ev ya perwerda te. Tu behsê vê perwerdê dikey. Kargeh û me'melê niştîmanî tu bikeye cihê leşfiroşa bi deya birazayê xwe. Ez min ê gotî. Hemî bila behsê perwerda niştîmanî bikin bes tu neke. Çimkû te ew maf nîne. Çimkû tu însanekê bêperwerde yî. Ne te perwerda niştîmanî heye, ne te ya eşîretî heye, ne te ya malbatî heye, ne te ya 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 xêzanî heye. Here çarekê çarekê Minîrayê bike, here çarekê li Minîrayê bike. Dê babetê bêjim ha, tu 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 vê wî babetê Minîrayê çareser neke dê bêjim. Here xwe dirist ke, paşê were dersê dersê perwerdê bide xelkê. Here mala xwe dirist ke, paşê were dersê perwerdê bide xelkê. Te milet têk da, te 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 welatek têk da. Eve jî eve jî Behzad û Luqman vêca biraderekî gotî ez dev Yasîn Sekoyî bûm. Gotî Behzadî telefon bû kir. Gotî Behzadî telefon kir gotî yanî ez bi rexba bûm sema ecî vekir belê gewrem nizanim çê bi çê gotî Behzadî gotî dê kengî wecbe hêt. Wecbe. Gotê ez benî wecbe dê doz begeyt. Gotî muyim telefon xilas bû min jî gotê wecbe çi yanî çi wecbe hêt? Te gotî dê doz behêt. Gotî min jî got belkî tîcareteke tişteke dike gotî ne wecba jina wecba leşfiroşa dê kengî ji Sûriyê hêt. Wecbe vêca Behzad wecbe dê kengî hêt cihêle Hewlêrê li hêviya te. Hey stayê te bişkê te re walla. Hey stayê te bişkê te re walla. Miletê Barzan ez gelek heşa we dikim. Eva het ku namîs li we birin. Gencên Barzan. Ez zanim hîne çi derdekî de dijîn. Ez zanim hîne çi halekî de dijîn. Eva sum'et bi hewa nehêla. Eva navê eva navê hewa şikand. Xiyanet kir, milet firot, dizî kirin, leşfiroş înan, mixederat înan, her tiştekî xirab kir. Ez zanim hîn belengaz in, ez zanim hewa çi desthilat nîne. Hîn jê bin zulvê zulmê ve eger xelkê Kurdistanê li min salê heftê bin zulmê me ve wî hîn Barzan salê sedê li bin zulmê. Ez ez tê digihim. Ez te digihim min însanên baş in. Mixabin evan wel miletê Kurd kirin ku hemî Barzaniyan bi êk çav xelk berê xwe bide tê. Bes wesa nîne. Baweriya bêt ez ez ê nêzîkî gencên Barzan û xelkê Barzan. Gelek zulmeka mezin a li tê de kirine. Gelek û gelek. Ji tayê Mesûdî Kurdî ve. Hof hof vêca were vêca were were hewa dît ev parê tavêne ser para para şedêt para bir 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 tavêne ser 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 va evîdiya û jinê jinê şehîda zarokê şehîda dipirsî bin dayikê şehîda hesreta wan bermîlekî avê bît. Du saetê dike here bê min. Xelkê bê kehreb bît, bê av bît, ev pîrejin e, ev pîremêr e, heta spêdê nanivin yê li hêviya sira avê de kengî ava wayê de bixwe du satlêt avê bikene, kene bikene bîne mal bikene xwarin û cilgê xwe pê bişûn. Ave jî şeddet para pela bêjin, pela bêjin, pela bêjin. A rebaz eve ye. A rebaza Barzanî eve ye. Xelkê me baş baş hizira xwe bikin. Baş va tişta xwe re bîne pêş çavê xwe. Eva tişta hemiya bîne pêş çavê xwe û biryara xwe bide dehî deh 2021 dê çiya hilbijart dê an naçî. Eger tu çû dê çi keyî? Têne serî babetê jî. Eger tu çû dê çi key? Dê dengê xwe daya kê? Têne serî babetê. Taban babetekê zûrê giring berî çend rojeka bo min hat. Gotî biryara Mesûd Barzanî lijneyê çêkirî, lijneka çêkirî ku ev kesên nêzîkî partî û zengîn bûn. Yanî ew zengînên partiya çêkirîn. Bi meşruiyet partiya, bi rêka partiya û ku bîne ku bîne milyoner. Hemiya cerdeka bû çêkirî ka çend milik heye, kîrê heye, li kîrê şirîk e, li kîrê êwî ye, çend para hene, çi tîcaret ket, her êkî sicleka bo vekirî û lijneka dane di nikara vê lijnê jî bêjim. Ew zengînê di wan ê li Hevlêrê û yê Dihukê êk û êk gazî dikin bêjinê te hinde proje tey, te hinde avahiyê tey, te hinde qit'et erdiyê tey, te hinde xaniyê tey, teqdîra me jî te hinde parê tey. Û eger partî mala Barzan neba te ev tişte nebûn. Di keremke 25 salê vî malî dide me. 25 salê. Ya dest pê kirî li Hevlêrê û Dihukê jî. Lijne jî kî ne? Navê tu her sêka dê biavêjim. Umêd Xuşnaw ew ê muhafizê Hevlêrê. Umêd Sebah û Sasan Ewnî ev sê kes ne. Umêd Xuşnaw, Umêd Sebah, Sasan Ewnî ev sê kese lijne ne yê danayîn û lîsteya davê Mesûd Barzanî û Mesrûr Barzanî êk û êk gazî dikin. Êkî ji wan dewlemend ez navê navêjim got bûye ew pareyê ji min dixwazin min nîne. Ez neşim deme hewa got bê temam filan milkê te em dê hergirîn bedel wî pareyî. An ji herema wî pareyê peyda ke. Yanî bera xwe dê çawa ye paraş wan kesê wan zengîn kirin yê we digirin. Taban me hemî wextê gotiye ev kesê bi rêka hizba zengîn bin û meşrûa we dikin û proje we dikin. Ew parê wayî pareke tozuba ye. Êk ew pare eslen yê miletî bûye. Duwa yê şûl kirî gelek ji wî parê wî peyda kiriye daye mala Barzan. Beşek jê bi xwe rakirî. Ew beşê wî bi xwe jê rakirî ew jî neye mezmûneyê wî ye. Dê jê vekin. Em hemî dibînîn. Ka Îdrîs çend para ji xelkê we dikît? Ew zengîn e, bi rêka bavê wî zengîn bît. Ka nê kurêt Mesrûrî û kurêt Mesûdî çend para ji xelkê we digirin? Ji eve para wergir taban kes nebîjtin eve xetê nêçîrê we digirin yan îzakê ji hemiya we digirin. Xetê Nêçîrî bît, xetê Mesrûrî bît, xetê Mesûdî bît paraş hemiya we digirin. Hemiya we digirin. Îcar min got mesderê xwe bes zengînê Dûkê û Hevlêrê an zengînê nêzîkî Mesûd Barzanî. Pismamê wî, birazayê wî, Ebdilmuheymen û ma Ebdilmuheymen, Ebdilrukn min evî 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 jî ew jî hît e. Gotî nexêr lijneka diya bawa danay ji wajê werdigirin. Ji kurêt Sabirî, kurêt Luqmanî, Sebahî, ji filanî, fîstanî ew ew ne ew ew sed kes tê hene. Ew ê zengîn bûn ne hemî aha ew ê. Ew ê ew ê bi rêketine şer'î fîriyayê hemiya para jê ve digirin. Hemiyayê para jê ve digirin. Vêca eva bûye sebebek ku nûke gelek zengînê Tevlêrê û Dihukê hêdî hêdî yê parê xwe dibene derve û yê diçin. Gelek ji we çine Dubey, gelek ji we çine Tirkî, gelek ji we têne Ewropa. Zanî ku çi misteqbel li ba nema. Ew parê we dizî. Ege ne qurtal ket dê kuret Mesûdî jê we girin. Dê kenet wa mexzere bin erdî ve. Mica ew jî ser mesela wan para wan tişta ku ew ê ji evîda we dikin, ji zengîna we dikin. Hevalê hêja, hevalê berêz dihêne ser mesela hilbijardina jî, hilbijardinê nêzîk bin. Teb'an vê carê ne wekî cara diye, hîn hemî zan sîstemê hilbijardinê sîstemekê diye, bi rengekê diye, bi şêwazekê diye. Lê li vêre axayê Devera Behdîna wextê dibûne hilbijardin keyf keyfa we bû. Bo çi keyf keyfa we bû? Çunku ferdê dolara bû tat nemal. Ferdê dolara bû tat nemal. Keyf keyfa we bû û miletê gemje jî daşî dengê xwe dat û di axayê wî li ser siba wî zengîn bît û ew ê di endama parleman de pê zengîn bît. Û milet jî da mîn bê av û bê nan û bê miaş û bê kerib. Vê neqlê ferqeka tê de heye. Ferqeka tê de heye ji ber ku sîstemê întixabata sîstemekê dî ye. Yanî kabrayekê berwarî bîtin neşe dengê xwe bide te mireşihê berwariya mala wî li Sêmêlê bît an mala wî li Akrê bîtin. Yanî ew bîya bazina bazar ew teqata bî. Vê carê kêm parê daye axa. Gelek nedaye. Wê daye hindeka jî. Li hindeka. Vêca tu bibîne pele pela axa û va serok eşîreta û yê telefona Weysî dikin ya Mesrûrî nakin bes ya Weysî dikin ya Mansûrî dikin ya Nêçîrî dikin ya birayekê Nêçîrî dikin ya Îdrîsî dikin ya Aliyê kurê Mesrûrî dikin û hilbijardin û miletê Lîbya me û em çi bikin teb'an wan pare divên. Xwe pare nevê bo miletê xwe lî ser. Yanî yekê wekî Serbest Dêwalî yanî hege ege meslehet pê neba da teyara xas bo îne ji Hevlêrê pişte Parîs bi xwe sefrê biket. Belî çar roj wê ziviriye ve. Teyara taybet. Serbest axa. Eva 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 sal û nîve te divêt mihafizi bînî tu neşê bibînî. Ya nûke wellahî wellahî şerm e eyb e tu biçî dîadê û partiya bikey. Tu neşê mihafizî bibînî. Şûlê te hemî dierqilîne. Ya tu şinî bihê bije miletê xwe were dengê xwe bidene partî. Bo çend qurîşa. Eva hilbijardin mihtacî te ne dê pinde para bi te virêkin. Wekî para bi te navirêkin. Lê ca sîvîdar nêvîdar im. Ev xelkê me yê bawerî bi eşîretî heye. Gava xwe nedane çi axa. Bo mesela hilbijardinê. Çunku ew axayê tê te de defter bêde dengê xwe bide filanî filanî ewî musbeqen parê xwe yê wegirtî. Heqê xwe yê wegirtî. Te çi wegirtiye? Te çi heye feqîr? Te çi heye hey xulî ser? Te çi heye ku bi tu bêje min? Dê bo çi dengê xwe de desthilatekê ve sih sal e te digivêşî te ve sih sal e zulmê te dike te ve sih sal e tehdayê te dike te birsî dike te bê keramet dike tehdayê şeref û namîsa te dike tehdayê jinên şehîda dike. Dê çawa dengê xwe de van? Axayê te got bi xwe got. Tifekê bike wî axayî. Axa çi ye? Axa çi tişt e? Axayê te destê xwe li sîngê xwe dide beramber Îdrîsî û Aryanî. Sed car dibêne ez berî û ez xilam. Da du defterê dolarî bo virê ket. Ji hindek ji bo axa, taybetî axayekê doskî Parekê başê wergirtî û keyf keyfa wî ye. Hêvîdar im miletê doskiya eqlê xwe bîne serê xwe, ev ê zulma wan bîne bîne pêş çavê xwe û guhê xwe nedene çi axa û dengê xwe nedene partî. Ya partî bi serê hev ve înayê, kesê bi serê hev ve neynaye. Mesela hilbijartina hevalê têje hevalê berez. Evrûke çend heyve ye? Muhim heyva deh ez bawer dikim evrûke 12 13 heyve ye. 13 heyve ye evrûke. Heke ez xelet nebim. 13 ne 2021 ye. Hilbijardin jî dehî dehm 21ê ne. Eva dîtina min e. Ez ê vê dîtinê bêjim û dê piştî hilbijardinê seh kenê ku dîtina min dirust bû an ez ê xelet bûm. Ez dibêjim vê hilbijardinê wekî hemî hilbijardinê diye. Kursîk kursîkê dabeş kirîn ji Basra heta Zaxo. Yanî va hizbat navbeyna xwe de sedê not kursîkê dabeş kirîn. Deh bû te li vê re, pênc li vê re bû min. Çar li vê re bû yê he, sê li vê re bû yê dî. Pênc li vê re bû min, 15 li we re hebû te. Ew sayê dabeş kirîn. Çi ji ber ku mifaziya Serperiştiya hilbijartinê dikin. Heman ya caran e, hemî ew hizb in. Dibêje xelk ji te dengdanê vê şanogeriyê biket û neket, ewan kursîkê xwe dabeş kirîn, sedê not, sedê deh jê têlayên eh, bû tiştê xwe veyê ve, bû hisabate û bû mizaribê û bû kirîn û firotinê. Yanî wan kursîkê xwe dabeş kirîn. Tu çiye dengdanê, tu ne çiye dengdanê, tu dengê xwe bideyî, tu dengê xwe nedeyî, ewan kursîkê xwe danayîn. Partî helûkewek bêt dê zêde keyn û bi dîtina min dê zêde jî ket kulîçikekê. Çikû teqsîm e. Yê teqsîm kirîn yê dane yek û du. Yanî ev ey wisa ye. Bes li vê re ez çi dibêjim? Ez çi dibêjim? Min barê bi çi hilbijartinê nîne. Însanê diktator hizba sîleh hebît, çek hebîtin, mufawziya dengdanê destê wê de bîtin, çi întîxabat nîne. Yariyeka mezin e. Bes ez çi dibêjim? Ji ber ku tu daxwe diyar kê bi wan hizba, bi wê desthilata talançî ku ez dijî te me, ku ez dijî te me. Here deng danê. Ez zanim dengê te bi çi jî naçît. Tu bi deyî tu nedê ewan kursîkê te xwe bîne. Bes here, here deng danê, dengê xwe nede vê desthilatê. Eger Yê hizbeka dî dilê te ye bidê. Êkêtî, Goran, Partî. Evan sê hizba dengê xwe nedê. Êkêtî, Goran, Partî. Van sê hizba dengê xwe nedê. Yê dimînin komela û yekgirtû û hindek musteqil. Musteqil me li dûrkê nînin. Musteqilek me heye ji partiya partî tir e. Vêca eva Duhokê te dimayîn du mireşihê yekgirtû. Ez wan gelek baştir dibînim ku tu dengê xwe bide partiyekî. Ez ne îslamî me û min bawerî bi îslama siyasî jî nîne. Bes tu dengê xwe bide ew ew ê tu yekgirtû gelek baştir e ku tu dengê xwe bide partî. Vêca ku tu çi deng danê eger te Ev reya min e. Baştirîn hel tu zarfekê serhemiyê bidey awsa ku bikeve tê de. Ew ê bîtaqa xwe saqit dike. Ev e baştirîn şêwazê nerazîbûnê ye tu beramber vê desthilatê nîşan didey. Ez hez dikim, ez hez dikim û ez daxwaz jî dikim here bes bi vî şiklî. Neçî dengê xwe bide ya Partî û Yekêtî. Çimkû dengdana te bo Partî û Yekêtî dengdana te ye bo berdewambûna zulm û zordariyê. Dengdana te bo Partî û Yekêtî dengdana te ye bo talanê û bo bêkehrebiyê û bêaviyê û bêmûçeyê. Dengdana te bo Partî û Yekêtî, beşdariya te di vê zulm û zoriyê de eva seh sal e ser vê miletî tê te kirinê. Dengdana te bo Partî û bo Yekêtî, dengdana te ye ku te wijdana xwe firot. Te îrada xwe firot. Te exlaqê xwe firot. Ji exlaqê xwe ragire, îrada xwe ragire. Tiştê paqij li dev xwe ragire, nefiroşe. Nede va her du hizba. Ev du hizbe, ev du bine male mala Celal Talebanî, mala Mesûd Barzanî seretan in di leşê vî miletî de. Ez dibêjim here bes mercekî ye ku tu çî zarbekê lê bide, zarbekê lê bide. Ez zanim va kursîkê dabeş kirîn, tu zarbê lê bidey ne lê dey, ewa kursîkê dixwe dabeş kirî bes çûna te û lêdana zarbekê ev e delîlê hindê ye ku tu yê tiştekê biçîk dijî vê desthilatê dikey. Beşdariya te ye di çalakiyekê de dijî vê desthilata gendel. Ez hêvîdar im, ez hêvîdar im xelkê me xwe hişyar kin. Hemî tişta bîne pêş çavê xwe. Hemî vê zulm û zoriyê bîne pêş çavê xwe. Û bi wijdanane biryara xwe bide. Guha xwe nade çi axa, çi şêxa, çi filan û fîstana evet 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 para wegitin. Çi wa parê wegitî. Çê bide de dengê xwe bide hûpke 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 dengê xwe bide filan kedî dî bizane wî parê wegitî ha. Ewî parê wegitî deng ji te ye. Qurbe serî ji te ye. Dê tu yê birsî bî. Ew dê di monîka xwe da bît. Ew dê seferê xwe bi teyara dixwaz ket wekî serbest dêwanî. Çi te Parîs. Û dê tu yê bê kehreb bî, yê bê av bî. Bê kehreb û bê av bî. Bû babetê hilbijartinê de gelek layfê dî vekên û gelek carî ser avîn. Çunku ev e bi rastî divêt em vê carê nîşa vê desthilatê bidin ku em ew tiştê hîn dikin em qebîl nakin. Tu neşê bêyet layket min da, tu tirsî. Tu neşê layk û komê bikê, tu tirsî. Tu neşê bavî, tu tirsî. Tu neşê bizarê bikê, tu yê tirsî. Baş e ku tu çet wê kabîna nîvmetrî da, ma tu neşê hûlê bikê, ez zarbekê li hemîşkê jî bidî. Baş e birêz bin. Deyne babetê me yê dî. Ev jî ser Sîrwan Taha Barzanî ye. Sîrwan Taha Barzanî kesekê zûrê nêzîkê Mensûr Barzanî bû. Teb'an me gelek carê gotî. Ev kesê zî zengîn bin. Ev ê ku kurê Mesûdî zî zengîn dikin û bene ber esmana piştîngî şeqekê lê didin erdê didin. Ew wa çi musteqbelî ne û dê dê her kevin. Mêca Sîrwan Taha Barzanî Sîrwan Taha Barzanî êk ji Wan kesa weke zor nêzîkî Mensûr Barzanî bû, heresê wî bû, saîqê wî bû. Di xîlalê şevek û rojek de bû milyoner. Were Sîrwan tu heres bûyî, tu saîq bûyî. Çawa di xîlalê şevek û rojek de tu bûye xidan heres û xidan saîq? Çawa bû Mensûrî texwîl kir? Qaçaxî, her tiştekî xirab, mixederat, pare wergirtin, vî daxil ke Îbrahîm Xelîl gumrikê nede, wî firoşe wê her du qatî para jê wegire û mitay nedê û vêca hindî şûleka pîçe Mensûrî vî sîrwan tahî da kirinê. Hindî şûleka pîçe. Eva çend sal e. Axir ti şûlpê nema Mensûrî xilas. Divê dî gorî ekademî de wa cihê çi ku xelkê gaz nekirin û ha û sîrwanî hû kir, ha sîrwanî hû kir, ha sîrwanî hû kir. Dewrê wî xilas. Çi lê kir sîrwan girt. Sîrwan kir ev hepsê ve berî heftêkê. Bo girt sera çê Wellahî hindî ev şûlê vî kirîn bi navê Mensûrî, Mensûrî ha jê nebû. Mensûrê berî bû li malê yê rêniştî bû, Sîrwanî bi navê wî Bi dehan trêle daxil dikirin Îbrahîm Xelîl, Sîrwanî bi navê wî bi dehan qit'et erdê werdigitin û difirotin, Sîrwanî bi navê Mensûrî bi dehan cara bi milyona pare ji xelkê wergirtî û Mensûrî ha jê ne. Hîn pê bo kê dibêjin? Sîrwanî bo Mensûrî ava kirî. Bi canoka dewrê wî xilas dikene di hepsê ve û dê van tuhma bû çêken Mensûrê berî ye, Mensûrî şûle pê nîne, Mensûr ku tirka aştiyê ye. Wê ev şûlet xirab kirin hemî bi navê Mensûrî Sîrwan bû eva me girt me kire di hepsê ve. Ev e çîroka Sîrwanî. Hem ser wê jirak dibêje piştî hebs kirî derket jinek hatî ji hayê dûkê û ew jî bûye muşkîle hişta di nav xwe de û vêca sehbet heta dî mayîkê. Were Sîrwan tu sayiq bû tu heresê Mensûrî bû. Piştî hingî hema tu şevek û rojek a bûye xudan sayiq û bû xudan heres. Digotî şeş xudan di mala xwe de hebûn. Gora Sîrwan tu xulam bûyî. Ya te xulam û xudan ji kî ve înan? Ê Zanim Mensûrî çi bi serê te înan, dizî te dane kinê, hemî şûn te dane kinê û tu kiriye di hepsê ve dê di hepsê jî vebe. Dê tu yê ve bibîne. Baş e. Hevalê min, xwîşket min, birayet min spasî hawe dikim. Dubare dibêjîm. Şoreşa me ya berdewam e. Têkoşan, berxwedan, serkeftin, serkeftin, serkeftin. Dê bi ser kevîn, dê bi ser kevîn.